Reyhani şiar dibim dizanim kunha mazubane min nel mal ew zû radibet çekar wek me bi şev li hev kiribû radibim derbasî serşokê dibim bi avatîn germ bedena xwe rehet dikim li metbaxê li ser lingan xurîniya xwe dikim vedigerim odeyê nola xortekê radihêlim çenteyê xwe diavêjim pişta xwe û ji mala mazubanê xwe derdikevim. Piştî wextekî otoboza ku mirov nikare xwe tê de tev bide min digihîne perê behrê. Çawa ji wê êşkenceyê otobozê rizgar dibim di ber xwe de strana Üsküdarê nerîken dibêjim û têm li wapûrê swar dibim. Piştî kêlikekê çend kesên din jî tên li çep û rastê min rûdinin. Bala min diçe ser zilamekî dihezewtê. Vî zilamî dişibînim yekî. Wek negotin dinya çi biçûk bûye. Tavilê tê bîra min. Vî zilamê diheziya ew zilamê ku şevekê li Mêrdîn qedeh danî bû ser serê xwe reqsî bû. Destê xwe davêjim telefonê û li wê muzîkê guhdar dikim. Di herîmê şeva ku mêvanê min hatibûn û vî zilamî li ber vê muzîka ku guhdar dikim reyhanî lîstibû. Dengê kanûnê bi ser hemû dengan dikeve. Çavên xwe digirim û li reyhanî guhdar dikim. Bi muzîkê re rihê lîstika reyhanî ku lîstika Mêrdîn ya taybet e dijîm. Du ciwan tên li jêrî min rûdinên. Keçik berminadek bejin zirav û rengesmer e. Porê wê yê sor xwe berdide nav qoluncan. Lawik yekî tenîkî dirêj e tu pif bikê ew ê di wapûrê weribe. Wek naxwazin sehra bi hevrebûna wan xira bibe xwe spartine hevdû û bêdeng li deryayê temaşe dikin. Dîsa çavên xwe digirim û li muzîka reyhanî guhdar dikim. Niza çima di hişê min de her du ciwan radibin li hember hevdû disekinin. Li çavên hev dinerin baskên wan radibin jor û hêdî hêdî bedenên xwe yê ciwan û nazik dihejînin. Didim berbayê muzîka reyhanî û dilîzin. Ji temaşeya lîstika wan têr nabim. Çi xweş dilîzin û çi xweş li hev dikin. Ma lîstik bi ciwaniyê û ciwanan xweştir dibeqe? Birajî deng û lîstika reyhaniyê wek bêhêna reyhanê xweş e û mirov mest dike. Her du ciwan li pêş çavên min wek tayên reyhanê li ba dibin. Baskên lawik vekirîne. Kefa destên wî ber bi jor e. Diheje. Li hember keçikê hêdî hêdî çongên wî difisin û bi rîtma muzîkê re dadikeve erdê. Çongên wî dikêjin erdê. Yekê radike ya din datîne erdê. Hundirê destê xwe li erdê dixe. Dide çonga xwe, dide ser sînga xwe, dide ser aniya xwe û her du destên xwe dirêjî keçikê dike. Wek bibêje li min were rehmê li çavên keçikê dinere û wisa tev digere. Wek destê xwe li ber hezkirina wê veke û jê hezkirinê bixwaze, diheje û radibe ser xwe. Bi dengê qaxilîbazekê ji xeyalên xwe vedigerim wapûrê. Keçik û lawik haya wan ji min tuneye ku bûne li hengên xeyalên min û di xeyalên min de lîstika reyhanî lîstine. Belkî di jiyana xwe de nehatibin Mêrdîn û navê lîstikê jî nebihîstibin. Vê carê berê wan li hev e. Ça ev dixwin. Di ber xwe de dikenim. Berê xwe digiherim û didim aliyê behrê. Qeqlîbaz li dora wapûrê baskên xwe bi bayê behrê şa dikin û diqîrin. Nizanim çima heznek xwe berde dilê min. Pêlên behrê
وەک ئاوا ساتلا بەرمالیەکێ بە ku bi meşa wê re biçelqe pêlan dide. Carek din tê digihêjim ku xweşî bi mirov re ye. Xweşî, bextewarî ne ewqas dûr e. Hestiyar dibim û carek din fêm dikim ku gava karê mirov û eceleya mirov hebe, gava dilê mirov nerehet be, xweşiyên li ber çavên mirov jî ji mirov ve nexuyaye.